Dam û çaxa we xweş be Kurdên bi rûmet, Kurdên Anatolê navînên hêja. Ji navenda Pêkan TV we giştika silav dikin. Hûn bi xêr hatin bernama Pêkan TV. Îro 15 mehe meha Adar e 2026 roja Yekşemê yani Kurdiyê Anatolê navîn dibin roka pazarê. Pêkan TV bi bernameke din mîvanê we ye. Berî ku em dest bi bernameyê xwe bikin hinek mesajê me hene ez dixwazim wana bêjim ji dû ve em ê dest bi bernameyê xwe bikin. Sohbeta me bi rêz aktîvîstê siyasî Erdal Boga re ye. Wek we jî îro temaşa kir mixabin me Salih Muslim bin ax bû îro. Meha Adarê bi xwe re xemgînî û rengîniyê xwe rûyê xwe dîsa ber bi Kurdan vegerand. Salih Muslim 50 salî zêdetir şerê azadiya Kurd û Kurdistanê kir. Hevserokê PYD'ê berê bû. Li ser qada navnetewî warê dîplomasî de ji bo mafê Kurdan xebitî. Salih Muslim yek ji pêşengê gelê Kurd bû. Salih Muslim mixabin bi nexweşiya gurçikan şehîd ket. Em wek Pêkan û wek Kurdên Anatoliyê navîn ji Salih Muslim, ji malbata Salih Muslim re sersaxiyê ji gelê Kurd û Rojava re sersaxiyê dixwazin. Mixabin du sersaxiyê me din jî hene. Her du jî ji kevneşopiya çapemeniya azadê azadî de kar û xebat meşandine. Yek ji wan helbestvan, wêjewan û rewşenbîr Ehmed Huseyîn e. Mixabin li Swîd wefat kir. Ehmed Huseyîn ji Med TV heta Mezopotamya TV bername bernameyên wêjeyî edebî pêşkeş dikirin. Ahmet Huseyîn ji bi berhemên xwe alîkariyeke mezin li zimanê Kurdî kir ku îro di bin asîmîlasyonê de mixabin dinale. Yê din jî rojnamevanê çapemeniya azad Osman Kiliç bû ku bi navê Gundî dihate naskirin. Li gelek saziyên çapemenî Kurd da wek berpirsiyar bi salan xizmet da. Ev jî ji ber nexweşiyê giran li Hollanda jiyana xwe ji dest da. Wek Pêkan û Kurdên Anatoliyê Navîn sersaxiyê ji malbata Ahmet Huseyînî û Osman Kiliç re dixwazin, sersaxiyê ji çapemeniya azad û ji gelê Kurd re dixwazin. Ya din jî sibê 16 Adarê dew şeşê Adarê qetlîama Helepçe ye. Salvegera komkujiya Helepçe ye. 38 sal di ber vê rejîma Saddam Huseyîn bi çekên kîmyewî 5000 Kurd li Helepçê qetil kirin û 10,000 jî birîndar bûn. Em wan qurbaniyan Helepçê bi bîr tînin. Wekî din jî em dixwazin me hinekî agahî ketin destê me ku riya Kobaniyê êdî hatiye vekirin. Em hêvî dikin gelê me yê Kobanî jiyana xê rojane berdewam bike. Li dawî jî em dixwazin li ser Efrînê tiştekî bêjin. Heftê derbas bûyî wek hûn jî dizanin wek wê jî bîstibû 400 malbat Efrînî vegerîn cîh warê bav û kalên xwe. Em hêvî dikin ew veger berdewam bike. Niha em ê bi bernama xwe berdewam bikin. Sohbeta xwe bi rêz Erdal Boga re berdewam bikin. Ez ji rêzî hêvî dikim ku yê Erdal bîne ser ekranê. Birêz Erdal tu bi xêr hatî bernama Pêkan TV. Merhaba, şeva we xweş, weşan xweş. Spas gelek min. Spas dikin. Erdal Boga kî ye û ji ku derê ye? Em dixwazin him temaşemanê wan me him jî em te nas bikin, em te bizanin tu kî ji kerema xwe tu xwe bidî naskirin. Ez ji gundî Qadolu me ji Canbego me. Gundî Qadolu berê Baxlê Cihanbey bû îro Baxlêye Serayûnê ye. Min re doyan Erdalî Kalo. Bavê min navê xwe Kalo ye. Kalo ye. Erê tên Erdalî Kalo. Em heta ez bêm îlkokûlê çi ez li gund bûm paşê me bar kir Qonyê. Li Qonyê ez di sanayiyê de şixulîm yani min sanayî de çiraq bûm. Paşê me dikan vekir. Me îmalat mêmalat dikirin. Em paşê işte riyek me yê dirêj wek din meseleke me yê dirêj jî hebû. Riye pir xweş bûn, riye pir geş bûn. Ev riyana nem birkirine. Riye romet bûn. Paşê em hatin Ewrope 2017 vir de ez li Norveçê me. Bijî mala te ava kurmanciyê tê pir baş e. Yanê bila newk nebe ema aliyê gundê Canbege gîştike em nekin qawekê ema hinek kurdî pir lewaz bûye. Ez dibînim kurdiyê te baş e. Kirmancî ema dên kirmancî. Kirmanciyê min ê rind e. Kirmanciyê me ne ez ez bi kirmancî jî difikirim, ez bi tirkî jî difikirim. Wexta ez zimanekî xwe dikim, ez gor wî zimanî dixwazim bifikirim ku wê çaxe meriv zêde taxilmiş nabe hema bi rêze de deng dike. Ez ê hewl dixwazim yan em em dixwazim yan em bi hev re sohbet bikin ne wek ew wek em bidin bidin ber hevdi kurmancî te wê. Erê niha te got ez ji qad olim e ez dixwazim belkî temaşa me wanen me kesêk li me meze dikin nizanin qad olu le ku ye qad olu ku der e û ji kujan eşîrê ne kînge hatine vira û cîranê xe kî ne Tu zehmet xwe dike ji me re hinekî behsa Qadolu bike. Erê. Ez ê qeyret bikim kirmanciyê me yê Qonyayê û Qadolu deng bikim. Min çiqas şe kiriye. Tamam. Tamam tişt nabe. Em me bi piştgiriya Kurdiya Kurdistanê jî hinekî kirmancî deng bikin. Qadolu gundekî Canbego ye. Em bên 1950 duyên Qadolu çêbûye. Eslê xwe Qodoli barê Yoylo gundî Xofewî ye. Em eslê me em li gundî Xofewî ne. Gundî Xofe pezê xwe dînandina ozgê Qodoli li wan derana pezê xwe diçêrandine. Wexta işte çar pênc aîle ê gundî me tên İşte li gundî Xofe ten nêzik gundî me mintiqa ke lêr dên mintiqê lêke. Li wê mintiqe pez mez diçîrinin dinerin yûriko işte li wan derana çadir madir xwe vedikin. Van aîlena işte evêkê duyên malê qero pêş de hatine gundî me xewer dişînin ala dê yûriko werine van derana zap bikin heta yûriko zap nekirine werin Xebitin piştê me em vira gundikî çekin xero. Qodolu weng çediwa Qodolu Qoyuşolu Qoyuşolu navê xwe bi tirkî Zaferiye ye. Zaferiye Boxliyê Cihanbeylî em weng bên. Bogalı Boyalı duyên Bogalı Qodolu Qoyuşolu vana qabîle kin. Em bên birayk xwe li Boyaliyê maya birayk hatiye Qodolu. Pismame xwe çûye Qoyşûli weng merlixê wana pir e nav hev de. Yanî mîna û me ra sê çar gund weng belav bûne. Erê tu dikare weng jî ez û me ra tam çîrokê û me ra tam nizanim. Tiştekî ez nizanim. Em serî bikin rind nabe. Wê te bê êdana ev mesela te. Erê erê. Mintiqa te. Yani o me re ji weng e ez ez dixwazim tu vira tiştekî jî bipirsim ji ber ku dema ku behsa Kurdên Anaçolî navîn dikim zêdetir jî behsa Canbega tê kirin gundî xofe pir pêş de derdikeve. Çi ye sebeba vê çi ye? Yani tabî vo îşikî lêkolînî ye, kara dîrokvana ye. Ev hevalên me li tarîxe re mijûl in, li ser tarîxe lêkolîn dikin. Gerek li ser van tiştana lêgerike, nav lêgerike kevin. Êka em bên me li me bîstiye. Yanî me li mezinê xwe bîstiye. Ev çiqas weke îlmî diwe çiqas nawe ev meseleke dîn e. Em ê dîsa hîç tiştik me bîstiye em ê bên. Erê erê. Duên va navî Cîhanbeylî ye. Bare asla gunde xofe navî xwe av bûye. Qaza bare gunde xofe wûye. Na tabî paşe kurmanc kurd gîr li wir derdorê wana top diwin. Hindik din dewlete bi zanabûn navê Cihan Beylê rakir û anî Canbega îro seyê kirmanc belav bûn. Yanî seyê ku wana hîn qolay bihelîne. Tabî va veyek edêm mîlet nav hev da dê ya. Yanî ti dîrokwana va tişta negotine. Em niha bên va tişkî îlmî ye wa şaş bû. Ma heval tiştê me wek referans hilnedin. Ez wê nav nenike de bêjim em bên na bên bêjim ev yara nav va kirmanciya me ne yarim va kirmanciya doxî ye. Yekî yekî nivîsiye te canbegî deng kin te ez canbeg im. Her her ez zêde naxwin me jêr ez ê bindirim. Erê. Ez car car etkî xer telefon dikim dê yarim va kirmanciya te te li konê va kirmanciya doxî ye yarim kirmanciya me deng. Erê. Yani ev ya ev jî nasnameke çima yani wexta ku civak nav hev de girtî dime dixwaze xwe biparêze naxwazî gotinen derve jî nav zimanê te kevin zaniye. Ev jî gerek were lêkolînkirine. Me qala Qadol dikir, Qadol li derdorê 6-7 hezar însan in. Em bên yani tam reqem min peyda nekir çimkî demeke pir kin da me xwe amade kir. Dem jî hebû ama yani 15 roja de mirov çiqas 10 roja de çiqas î bike tiştekî min xistê dest xwe 6-7 hezar merine gundî Qodoli derdorê 2000 xwe 1500 2000 xwe li Ewropa ne. Piraniya xwe li Norvecin li Oslo pirin, piraniya xwe li wê derê ne. Li Qonyê merkezê jî em bên 1500 1000 1500 belkî jî zêdetir li wan derana dimînin. Qonyê zêdetirê xwe li Ozge Selçuklu ye. Li wê Ozge yani gişt xwe xwe li hev girtiye em bên Selçuklu Ozge Selçukluye dimînin. Derdorê 100 150 mal jî îro li gund e. Li gund e. Yani mesela wexta qalê gunde reşiya dikin, qalê kelasan dikin dên gunda da kes nemaye. Zivistana meri terre di gunda qem merîk tine ama Qodolu weng ne. Qodolu 100 150 mal di îro di gunda haya reşberiye dikin, em bên pazixa hene cotkarın çiftçî ne. Yani min ji got zaten Tirk ez vê bipirsim ama tebxe ji got dengê min çima li min vedigere nizam. Ez bêm geçimê xwe bi çi dikin gundî qad wala ama eynê mîna Kurdên Anatolê navînê din bi reçberiyê û bi xwedî pezkirinê dikin ne? Zamanekî işte tarla û tapan bûn em bên heywan bûn. Paşê mesela kamyona derket. Çûyîn hatina Iraqê neft dibirin dînandin. Naskirina me Kurda jî wê çaxê ez geda û çend sal û nizam. Birangî min wê çaxê kasetekê Şivan Perwerî çûçik û kira biçûk kiribû bin qoltiqê qoltiq dirandibû kiribû wara ji xwe re hanîbû gund dizikî didan ku serê orada ma bîst mesele çi ye vana çima ko dikine. Tabii dibe ya ilk çelişki ev bû herhalde. Mesela kamyona bûn paşê Avrupa qorikî me barê şêst neha apê min jî di nav de hatin Danimark. Grubek wê çaxê mezin hat em bên îro 100 150 malê me li Danimark heye aşağı yukarı. Grubek wê çaxê şêst neha û ez taxmin dikim. Ev hatin Danimark Pişta em bên pira bar kir Qonyê got ma gada zanatî xwe bikin yan jî bixwînin. Hindik jî li gund man tarla tapanê xwe heywanê xwe geçimê xwe dikin. Em ê berdewam bikin temaşevanên hêja û kesê ku li me meze dike em daxwaz dikin ku bername parve bikin da ku bigihîje pir kesa ya di jî bibin abone Peykan TV YouTube kanalî em ji we daxwaz dikin. Em berdewam bikin Erdal. Te got pir çûn Qonye dema ku Kurdên me terin bajêr em yani bi min weng tê tê se xuya dike ki ji Kurdiyê xwe, ji Kurmanciyê, ji zimanê xwe, ji kultura xwe minek hinek jê fereqat dikin yani jê dûr dikevin. Ev meseleke pir kûr e. Eke emsalê min gîştike rin bizanin gadalixiyê me tev de travma. Travma diwê ya yanî travma tirs û xof me derbas kir. Wexta em li mektebe li gund bûn min dest bi mektebe kir Öğretmen digot kirmancî dayê nekin. Me jî tirkî nedizanî em hatine mekteb heta em hatin mekteb me tirkî nedizanî. Em hatin mekteb em dikine tirkî hu bikine öğretmen dê tirkî deng mekin. Hêca başxaneke seçmiş dikirin yekî nav de tirkiyê xerin digot işte tu başxan e. Kesî tirkî deng kir tî dike ser texte yazmış kir. Hêca navê min tir li tim li ser texte bû. Em derdixistin pêş wî textî reş saeteke ser nigekî em dadistîn yaw niha va bixe eger tu rojê îro li Danmarkî re li Norveciyê re qalê ve bike hebê yaw va îşkenceke pir mezin e yanî. Gedekî çûk sawekî zimane xwe deng kirî pêş texte heta ders xilas dibî ser nigekî disekinî. Hatina Qonyeyê jî poşe ev jî serî xwe tiştekî din bû. Em hatin Qonyê diya min kince gund xe kirine, kince em bên bare jinima şalvarê xe lê wî êlege xey ser de bû. Kafiya xwe mîna kirmanca gire dida. Hêca ma dayika xwe min diya xwe digot şşş kirmanc dayên meke ma nezanin em kirmanc in. Tirsike, xofike yanê gadeke ve diyê xwe re çima bê? Da gadeke çima li zimanê xwe bireve? Van tiştana di serê me de pirsên pir mezin bûn. Min paşê ketim nav mesele yanê ez çima ji kimlikê xwe direvime? Mesele çi ye yanê? Min dixwast ez bibim tirkiyê min pir baş ba, ez tirkîkî pir baş bim. Paşê yanê ev soriya ke ez kî me? Mirov, însan tiştekî şenokiya înkar bike. Ev soriya ke ez kî me? Wexta te got ez kî me tî teriya bin rîçik. Heta kok teriya. Tî digê qadolo, tu wir de ji da nas tu dire gundî xofe, tu li gundî xofe jî nas kinî, tu di terî Tu dibê acaba Efrîn e, tu dibêjî acaba Antep e, tu dibêjî acaba yani tu lêgereke de tu li çi digeriye tu li xwe digeriye. Eslê xwe yani tu li navê xwe digeriye tu kî ye tu çi ye tu li ku hatiye tu li vê digeriye. Ez jî ketim lêgereke weng tramvayeke pir mezin me derbas dikir. Di vir de du tişt tabî du tişt çê dibine. Yek sawakî xwe bide qebûlkirin Xwe tamamen înkar dikiye ema hundirê xwe de tim tim xwe re deroj dikiye. Xwe şexsiyetê xirab dike. Yek jî divê na ra ez kirmanc im, ke gotiye çi ma bê ez di meydanê me. Werin ra ez kirmanc im. Xwe didiya meydanê. Du şexsiyet di Qonyê de çe bûne, îro jî çe bûne. Ez divê me ez zî bûm. Min got ez kirmanc im, werin kî dê çi ma. Yani bi cambegî bam veyek gotî la çita ma be ez kirmanc im, van roj te dînik. E ma hene dinik ma pirin, dinik ma pirin. Erê. Erê dinik ma yani yîna e casur in, cambeg casur in. Erê te got em. Mesela işte veriye ma sohbet dikir ez car car TikTokê de yayına dikim. Me sohbet dikir ya min got li Qonyê wexta em genc bûn me tirkek didî tirk dizanî ku em ê lêxin wî tirkî digot abî na yanî fîm ya te ev tim abî ya mesela weqas seyik li xwe de nexe weqas xwe xor dikir Diçû paşê di nada marê xwe top ser av dikirin dot li te dixist. Wek karaktera wan e. Ê me jî tane diket 20 nav 20 marê digot werin re hûn kî ne. Li xwe de dixwar diçû. Te gavê din got navê min ê tim li jir bû navê min tu nivîsand. Yani tu vir de te got em sohbet bikin ke jî hingê ve îtiraf kim min jî ew ê mîna te min ser texte dinivîsandin. Navê te jî dinivîsand. Yani ez başqana wê bûm. Kep kirmancî dend kir min dinivîsand. Te dinivîsand, te î bû. Te hevkarê öğretmen bû. Erê, erê, erê. Erê. Em berdewam bikin. Di nav Kurdên Anatolê navîn de kurmancî te hene ter û ter û ziyo bi hev re dişewtin. Him asîmîlasyonek heye him jî pêşketinek heye. Pêşketin pir hendik e û xuya nake. Yanê dibe ku gor dilê min te nebe gor hene din pir pêşketinek heye. Tu vê îşî çing tu yûnî? Çing tu çi meze dikî? Çing meze dikî le vê? Niha rastî wan de nawa. Aveke dur rastiye terin belkîm dönemeke kes wana qewul neke. Belkîm navî wana reş ba. Ema demeke şiva aveke navî xe reş ye bûn qehreman. Niha li derke Erdal min sore te birî Aslan Ebo tibê Heci Omer e qişla gundî Xofe Şûşe Şûşe jî gundek e. Şûşe navî xey kirmanciya we niha ez bi xwe him li Qonyê gir bûm him jî ez zû va venegerîme gund. Ez jî pir wan ozxanan nas nakim. Sinan li jê heye, Suluk li jê heye. Ema duên Yoyle Hacı Omaro jî li gundî me hewûne. Mesela merkeza Hacı Omaro ez duên merkeza ev jî merkezeke mîna gundî Xofe. Wano jî peze xewinîne gundî me çêrandine. Mesela duên Yoylo malê Qolo heye. Yoylê Qolo işte gomê malê Qolo dên. Gomê malê Qolo Yoylo Hacı Omaro ye. Wan tabî min got ya xwazek işte te îşik serê min de derxist. Niha proje ket serê min ez vana lêkolîn bikim yani bixim tiştî qowkî ma milet re işte Hacı Omaro kîne gundî Xofe kîne kîjan mala li ku dere hatiye min li mala nirî du mala Tirk hene nav me de. Wexta ez ketim nav ve sohbete. Mala Ew kî teyê Aslan Eboy teyê şûşe bi Tirkî Sinanlî. Ha Sinanlî tamam. Ez ew kekê bêm Yilmaz Çik bû ew hevalê me dewam li me meze dike. Samî Yilmaz tê mijara we çi bû? Mijara me Kurdên Anatoliyê Navîn û rewşa Kurdên Anatoliyê Navîn e û bi zêdetir jî mîvanê me Erdal Boxe ye. Erdal Boxe jî bi xe ji gundî Qadoxlî ye û li Norveç dime û em ê sohbeta xwe li ser Kurdên Anatoliyê Navîn, ser asîmîlasyonê, ser zimên, ser çend û kultur û wek sohbet em ê berdewam bikin. Em dixwazin hûn jî bi pirsên xwe bipirsin dibe ku ez û Erdal em ê 100% bersivê bidin yanî heta dest me re hat em ê bersivê bidin. Em me spas dikin ji bo ku hûn me li me meze dikin û temaşe dikin. Mala we ava be û ez careke dibêm bernameyê parva bikin ku bigihîje pir kesa û xêrî ji wê bibin abona Peykan TV kanala YouTube û spas. Kerem ke Erdal berdewam bike. Yane ma heval weng bifikirin. Mîna ke em li gund odê gundikî de rûniştine em hev re qalê qalê gundî hev dikine. Em qalê tişta dikine. Niha mesela asimilasyone û hişyarbûn bi hev re teriye. Çima li dereke de qewxek bû alîgirên qewxe dibûn. Tu bixwaza naxwaza hindeke hundirê xwe de îşî xwe de tiştî sawînmiş bikin, hindeke dîrek bên ez jî vê wezxê me, êdî ne ez jî vê wezxê me. Dereke de qe va mesela 50 sala o ke ez dizanim 50 sala mesela kirmanciyê heye tim di medyê tirko de heye, medyê em bên dine de heye, meselek heye. Di vê mesele de mari bixwaza naxwaza mari diyûzî ye. Wexto mari tiştek 20 duyên bilinçaltı düşüncenin kuluçka yuvasıdır. Yani Tirkî weng duyên tiştin tiştin tu dibîze wan de non. Mejiyê insana organeke weng e şanoke bê eve newîzim, şanoke bê eve newînim. Tişkî diyûnî ye, tişkî diyûzî ye ev teriye bin heşê wî. Bixwaza naxwaza wê wan de nakî. Sawa we mesela ez îro dindirime. Hevalek ku hatin ve dare bi kirmancî dinivîsîne yazmiş dikine. Yani vo bare tune û ma kîjanî bare alfaba kurdî dizanî. Ma kîjanî dizanî ku kurd çi ye. Ma ke îro tê dinrê kirmancê me qoniye pirrê xwe bi kirmancî yan bîstina darê da bîstina. Ama ozgê din de jî tabî nifşê ecer gade ecer em dên gade ecer kirmancî xwe nizanne. Çima nizanne? Dakê bavê wana mîna min pir zulm dîne. Öğretmen lê xistiye, mêla xoca lê xistiye sayê ku tirkî nizanî. Gotiye ba aziyatî ki me kişî ma lakî me nekişîne yan jî ba keçikê me nekişîne. Bi xwe wî zimanê nizanî ama ev zimana rû gade xwe daye. Gotiye ma Yani xeb tirkî nizane, kurkê xeb tirki û kirin dayê. Ama sayê çi kiriye va? Gotiye ku min pir aziyat kişa. Yani zulime itiraf dikiye. Zulimek li ser min hat çekirine va itiraf bike. Ma ser gadê min çe nebe, ma gadê min hîn zêdetir bezamî ji wana be, seyik wê zulme li gadê min nekin. Sayê wê kirmancî rû gade xwe nedaye. Ev jî di gede de tirseke, xofeke pir mezin çêkiriye. Niha gedekî asimile bûyî duyên kimlik karmaşası em bên du nasname di hundirê wî de dikevin sewaşike, pevçûnike. Wala ez kirmanc im, ez tirk im. Ez çiqas tirk im, ez çiqas kirmanc im. Î teriye der mektebe, ziqaqe tirk e î tê ye, mal kirmanc e. Du kultur di wir de nav hev de ne. Kulturek dê ez kultura mezin im, ez jî jor im. Ez her tişt dikim, îdî jî dê tu xwe veşêre, şteng meke, xwe tim vedişêre. Niha va di serê geda de, zaroka de yekê çêdikî, travmayekê çêdikî. Hindeke me îro jî tu dûnî tiştek çêdibe hema mesela em bên ortalık çî qarişmiş bûye hema bayraxa radikin. Çima di vir de yanê dê ola nêzk min ne yan güvenlik endişesi diyor ya güvenlik di xwe di emniyeta de hîs bikî. Ez jî li wa mala ha binêrin min va rakiriye ha. Yan halbikî tirka wa jî ne wî rakiriye ra nekiriye tu xeberê xwe jî li wî tune. Kesî xeberê xwe jî lê tune. Ema sawakî kimlikî xwe veşêre sawakî wê tirseyî newe ez jî hîn zêdetir ev im. Va psikolojiyê jî em bên soran dibin bide xewa. Nav nav kirmanca me Qonyê de hene. Niha ez vê jî bêm asimilasyon qa ama qa 100% ser nakeviye. Pir millet hene zimanê xwe şer nakine, zimanê xwe şer nakine bên. Wexta ke zimanê wana yan jî kimlige wana bin zordariye de xilas bû, ê qeyret dikine wê wiha bikin. Di tarîxê de nav mîleta de va örnegane hene. Mesela cûwiya 2700 sal vana nebûne dewlet. Vana tim çûne wê dere hatine vê dere. 40 50 dewleta xwe çêkirin îro tu dinirî îbranîcê zimanekî nav dewletî ye. Yani vegera nasname mümkün e. Hînbûna zimên jî mümkün e. Di vir de em tu tiştek kirmancê me qoniye bikin çi ye? Ez çik dirêj dikim em qusure nenirin. Na na yani em tabi kirmancê me qoniye tene ne Kurdên Anatolê navîn û pekane jî îddia ke xwe heye dibêje em temsîla Kurdên Anatolê navîn dikin. Yekcar em rexne jî digirin dibêjin hûn dibên Kurmancê Qonye Qonye yani kurmanc dere dijî hene li Aqserê hene li Qulekê hene li Qirşehîrê hene li Anqerê hene kerem bike. Yani îro ez dême kurmancê Qonye bare min digot kurmancê Qodolu min. Xênc Qodolu min tişt nedizan. Îro erê. Rast e dakê min jî oqçî ye. Eslê xwe ji Qirşêre ye. Qirşêre. Li gundê me oqçî jî hene. Rast e em bên rexnek rast e. Em bên giliyek rast e. Giliyek rast e erê. Erê giliyek rast e. Yani Kurdên Anatoliya Navîn pir bala min dikişînin. Yani ev hevalan pispor yan sosyolog yan xebata psikolojiye dimeşînin li ser vir de kareke bimeşînin bi rastî jî kareke pir mühim û dîrokî ye. Çima? Ya tişta pir bala min dikişine. Yek xwe weke xwedanê wê dere dibînin. Yanî weke macûrekî, weke göçmenekî xwe nabînin. Yanî dibê ez xwedanê ve dere me. Sawe we mesela çima xwe xwedanê we dere dibînî min tim li xwe pirs kir dîrokwan dikarin lêkolîn bikin ez bo min wexta Yunan di wir de derketine qorikî me bi tirka re 1071 edên qorike wê çaxe hatiye li wan derana xwe şin kiriye ê dîn jî xwe bi wana girtine hatine tabî van hîpotez in teorî ne ne ez tene wisa hîpotez im ez wisa difikirim xwe eydê wê dere dibînî ya didiyo jî bi tirka va Konsensuseke wanayê pir balkêş e di noqtayeke de hevde qebûl dikine. Mesela tu dinirî Tirk dibê lan Kurd ola nasin. Mesela rasîst e ya merikî faşîst e yani. Ama di di wir de wexta qala te dike lan Kurd ola ne ben iyi misin? Mesela Kurd ola. Di wir de dereke de inkarkirin söz konusu heye. Azgidin tu dinirî dê Kurd ola. Û benim Kurd e. Nas dike he? Yani ta nas dikiye yani voj tiştekî pir ba mesela ji Kurden Kurdên me Konya dên Kurde Doxiye Kurden Kurdistanê re ve nakin. Mesela tim di min re digotin nizam hevalê ve dera re ji gotin negotin nizam digotin ortam siz iyi Kürtsünüz. Ya van mesele iyi Kürde kul kir zikê min. Yani em em tu gotin em ê ver nayne em ê vê dira tênî. Em vê dira têne. Ya min digot va iyi Kürt çi arkadaş ya çima ez iyî me. Ez xexa xulamiş dibim min digot va va çima ji mir dibî. Yani biraz wexta em gede bûn gururumuzu okşuyordu. Yani minekî tu ji me. Ama paşe wexta meri dipirsî di bin vê de pir tiştikî yani ev gedî wî Tirkî va li ka kiribû. Wî gedî Tirkî çima va min re digot. Vana hemû giştik pirsin di serî mirov de dimînin mere înawa. Sayê ve merîkî asîmîlasyon di şexis de û di civakê de bi hev re dimeşe. Yani bajî hew ezeba Erdal niha Kurdên Anatolê Navîn zêdetir Kurdiyê xwe pêş naxin nînin rojavê wisa taleb jî tune yani daxwaz tune yani îro vekirî nabên nedigotin îro belkî dibên daxwaza nasnama xwe daxwaza zimanê xwe daxwaza xwe nedikirin Ji ber wê netegovî din got yani î Kürt em ev Kurdê rind bûnî yani Kurdê Kurdê baş bûnî pirsgirêk tune bû. Ez bi pevê re ji girêdayê yoksa em tiştekî din bû. Yan jî em bi hev re jiyanê dikinî loma. Yani mesele wexto ke ez ketim nav siyasete min qala Azadiya Kurda qala nasnameya Kurda dikir li gund me van sohbetana dikirin, ji min re digotin ora yarim em ê ve terle xe çi bikin? Em ê va gund xe çi bikin? Mesela pirseke pir balkêş bû. Em ê terle xe çi bikin? Em ê ve axê xe çi bikin? Em ê gund xe çi bikin? Em herine ku dere kê me qewil bike? Vana pirse pir muhim in. Vana bersiven îro, mesela siyaseta îro, çareseriyê îro di rojeve de hemû bersiven van pirsana didî. Yani çareseriya roja me îro Tirkiyeke demokratîk, Kurden azad berpirsin ez dibim va sürece eyn zêde yarımç Kurden me Konya dibim. Ji ber ku tarle xeter nake êdî hela. Erê. Yani te te mijar anî ser vê ke ez hîngê bipirsim. Yani va pêvajo îro ku berdewam dike çi tesîr li ser Kurdên Anaçolî Navîn bike? Kurdên Anaçolî Navîn ez û te ne bi giştî çing li vê mesele meze dikin û çawa pêşwazî dikin? Yanî xwestaka nasname tiştekî pir muhîm lazim e tê de tirsa dilê xwe de bikuje. Wexta merîkî tirsa di dilê xwe de kuşt, tirsa nasnameya xwe veşêre kuşt, ev tirsik e. Yanî qe însaneke naxwaze nasnameyê xwe veşêre. Qe însaneke naxwaze kîmligî xwe veşêre. Qe însaneke naxwaze li kîmligî xwe bireve. Ancak eger li jor de baskiyek hebe, tirsek di dilî wî de hebe, tirsa birçîbûne, tirsa ewlehî yanî güvenlik diwêjin ya, ev tirsana tê de hebin, nav toplumê de civakê de şinê xwe çê bike çê neke, van tirsana dilî însana de bûn, ev ê kîmligî xwe veşêre. Ev ê xwe tiştekî dîn nîşan bide. Wexta di jor de dewletê bi xwe va tişta qewul kir, ya got erê hûn kurd in, ya got erê zimanî we heye, ya erê heta îro me yanliş kiriye, ê wê çaxê kirmancî me konê Sûriyeyê xwe jî tirsê xwe jî namînin. Eyn zêde jî ez diwêm a yarmîş wana bûa. En zêde jî ev e ve ye hez bikinî ez dibêm. Hevalê me Erdal hevalê me ji Kel Hesen e Necî Neco Altinay tu wê Erdal em ê natirsinî te wê. Abi Kel Hesen e. Wexta her sıkı yönetime çûna gunda donca top kirine Kel Hesen erbek tijî kiriye gotiye ame ma iyê ji dû bînme. Erbek tijî donca kirine dana hikûmetê gotina ame dîj bînne. Ê dîj bînne yani xaşkara kiriye. Yani donca xwe pir bûne ez casurin. Erê. Yani te jî got me goya meselê mesele vetikine û em jî sohbet dikinî. Niha te got ê fêda xê bi Kurdên Anatolî navîn bibe. Te got Qonya ama neyse ma yani Anatoliya Navîn bi rastî jî ma hevale taybet hemû Anatoliya Navîn lêbûrina xwe ji wana dixwazim. Em bên duê ya bin heşê me de ev çêbûye. Kurdê Anatoliya Navîn va gotina gotineke dereng derket. Mesela Anatolî gotineke Yûnanî ez bawer im. Wek navê heremeke giştî heta Siwasê terre ev geografya dibe. Wexta edêm Kurdê me Kurdê me Anatoliya Navîn Qirşê zêde nedihat bîra min bare. Ma qusirê min nenerin. Yani ev jî kemasiya min e. Em bên Polatli Polatli merê me hene nehat bîra min. Em bên Heymane li Sarze hene Kayseriye li Yozgate Tepeköyê hene. Pir in. Yani Heqê we wala eger hûn li min qizmiş bin jî heqê we ye. Na na tenê me yanê mesela asimilasyonê me hinekî behs kir yek li me meze dikin jî hinek silafa dişînin ez dixwazim hûn hineke bînin ser ekran em wana jewk bin ez bêm Erdalî naxwîne wana bila Ez wexta ez ez jî îşte weng me ev jî eksîga min e ma hevale rejî wan pirsên ki ez bersiv bidime bînin Ser ekranê seyê em bixwinin sa wexta ez deng dikim ez xwe bîr dikim Ahmet abi te qisir min nenre. Neco Altanay te got gotina me dij bînî ti ke ne ew vê ne yê din bîne ji rejî rica dikim Sema Axça gote dem baş hevalê Erdal hîngê Anatoliya gî biwe Kurd e yanî. Semra jî hevaleka me li Awusturya dime. Hesen Bozax Peykan TV iyi yayınlar katılımcı ve izlere selamlar tevi. Spas Vahdî Alan Çelik bername we serkeftî be. Ew pirsek hewû rejî an jî ewk dikir spas ji Erdal re tişand. Şûşe bi Tirkî Sinan lê gotiye. Aslan. Mustafa Seçilmiş, Erdal Haval iyi bir açıklama yapıyor. Birikimli takdir ediyorum. Erdal'ı bırakma diyor. Na na ez bernadim Erdal. Em ê ji xwe re mînak em mal sohbetê xwe dikin hûn jî em hev re çaya xwe bînin çayê xwe bîr nekin. Niha mesela ku me gava dîne nîvçe ma ez wê bêm Anatoliya Navîn giştî Kurd nane. Yani Anatoliya Navîn Em her berpirsa Semra bo wane ne û Semra Sema. Em bersiva Sema bidin. Tirk jî nebûn. Yani Anatoliya Navîn Kurd kîngê li wê dere ne em têkevin nav tarîxê heta Lûviya herin em heta Hîtîta herin tabî van derana însan yaşamış bûne va însanan çi bûn com nebûn va însanana kîjan bûn ne kîjan bûn va îşe dîrokvana ye. Dîrokvan dikarin van tiştana bersiva van tiştana bidin. Ama gor min psîkolojiya Kurdê Anatoliya Navîn xwe xwedanê wê derê dibînin va pir bala min dikişîne. Yani mesela xwe eydê wê derê dibînin. Sawakî mesela eke îsyana Şêx Seîd hatîn ra ji aliyê Erzurumê hatine wan merikana re gotina mehcûr. Yani hûn çima wan re dibê û tu jî Kurd e, ev jî Kurd e, tu jî koçber bîye, ev jî koçber bîye, wir dibê mehcûr. Bi sala jin nedan wana. Digo ev mehcûr e, lo ev çi? Yani xwe pir ji wir de didîtin. Mesela pir balkêş bû, van tiştana pir balam dikişinin. Yekî saz mazik lê xistiye, dol molek lê xistiye digot, ev çi ev mîna qereçiye dol mola lê dixî lo? Ev merve çê merve. Yani Erdal ez tiştekî bîm, tîna den tikî rejîmey jî cambeg ew jî ew ke î dikene kêfî xweşî xetere yani ha. He, na na yani ez î nivîsê rejî naxwînim gerek ez erê. Ez dixwînim ez dixwînim. Erê. Niha Ew bare ji min re wan bû. ew ji min re dinivîsin ew ji min dinivîsin ez tînim. Erê bare wan bû gerçekten niha ecer ketine nav hev de. Niha ecer jina didine hev du. Bare nadidan digotin ev mesele Kilameke heye ez wê kilamê pir li hevala dixwazim. Wexta ez TikTokê yayînê çêdikim duê bar kir bar kir elekçiya bar kir etê qurba serê min biş û poriya min çarmal ke min li lokê elekçî re sar ke. Daka wî jî bersiva wî dide duê bavî te xwedanê qonaxa heft dîraga ye te bi zer û zîva xemilandiye lokê elekçî ne ya xwe te ye. Yani yok, mesele yoke. Van meselene Kurdê me eger sosyolog van tiştana lêkolîn bikin, van tiştên pir kûr di vir de veşartîne. Me gove dine eksîk ma dixwazim ya temam bikim, asîmîlasyon di şexis û civakê de çawa pêş da terre, meri çawa dikare vê bide sekinandin. Va tiştekî pir muhîm e. Niha Kurdê me Anatoliya Navîn Giştî Kurdistanê jî wisa ye, şîn xe şayiyê xe bi hev re dikin. Şîn û şayî toplumsal hafızayı canlı tutmak için diyor yan bi tirkî car car tirkî bên ma heval tam hafızaya civakî zindî digirê wana ser piya digirê. Va du tişt wan do bibin, va du tişt di amacê xwe de derketin, derkevin yozlaşme çêdibe. Derke de yozlaşme çêbû ev tişta qîmetê xwe namînî. Niha azxê me, gundin me du tişta sohbetê du tişta dikin. Divinê em ê xwarinê cinaza rakin. Yaw kültürün koduyla oynuyorsun. Yani sen bir top, bir toplumun kodları va va hatta peki ez dipirsim li vir hevalem ve dere jî dipirsim. Cinazeyê xwarinê cinaze çi bû bere me çima va dikir Ahmed heval Ahmed? Me va wexta ki yek dimir xwedanê şîne seyik şînê xwe bike êşa xwe têrî xwe Bikişîne, milet lê re paz dîna, lê re xwarin dînandin cîrana çê dikir, wana a ji mitfaxê nedû. Erdal ez dixwazim tu vir di navbere kevim yanê li cem Kurda hebû heta duhê pêr ez jî geştim li gundî me jî hebû eger ku cenazeyek dibû mîvanek ji derve de dihatî Der cîran dihatin veng digotin yek du du tu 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 nîvane min raw tu nîvane min tu rina mal yani ki çi hazir heye xerse xwardin dixwarin tekrar dihatin. Ew kek hew yani bi hev ra yardım kirim Tirkî têwin îmece hew gund gî weng bû niha tu jî tewekî işte niha ê behs dikin tewin em ma nanî ew kê şîne rawe Ez bêm yanê tabi tu tewê bi kode ew ketî zine, bi kode kultura me te lîskandinî. Toplumsal hafızayla oynuyor. Yani bi hafızaya civakê ev hafızaya ma zindî digirê. Mesela Tirka va tune. Va di ma de heye. Wexta te va kir dizanî kî ev ev şexis dizane kî ye. Aîdî kîjan civakê ye. Aîdî kîjan toplumê ye. Ev şexsa pişt re zimên bîr bike jî wexta va rituela dît, rituel hafizaya civakê zindî digirên. Wexta va rituela dî wî gedî. Va çima weka dikine, vana kî ne, ez kî me, ez çi ye vana me. Ev gede were xe, ê were nav toplimê xe. Yane te vî vegerine. Ema te hafızı tu bi hafızaya civakê lîst, toplumsal hafızayla oynarsan geri dönüşüm olmaz. Yani veger zehmet dibe. Te van da wî yane? Te wan da wa. Te tu nizane tu kî ye. Îro mesela sorun hene erê. Xwarinê cinaza de sorun hene erê. Milet terriye deyn dikî, kredî dikişînê ji bo xwarinê cinazê bo hema ya me ev newkî. Ya me hema çadirikî çeke, telefonê yemek fabrikasiyê bike, wara yek derkeve wara bê la goştî vê birince çima keme? Mêrik lawazgê dî şînê xe bikî wara goştê birincê te bînî. No va o ma ne. Ê ma va new. Ê ma çû. Gerek gerek me yani va jî heye Erdal gotina te qut kir. Erê va ne ama me tiştek jî nekire şûnê. Yani me em venegerin qodexê bere me mîna bere nekir. Şert zuruf jî êdin nê mîna bere ne. Gerek ew keka vê ware dînî yani balanseka vê bibe. Ew çi ye? Pirsek pir rast e. Her gund niha kurmanc, kurd jiyana qomîn di xûnê wan de heye. Yani me got ya gada bi hev re dizewicine dole dikî ev pezikê dînî, evî dîn xalîkî dînî, evî dîn yani em bêne îro para dînin. Ji geda re sermeyekê çêdikinî, dolê wî çêdikin, bav qurçik di berîkê wî de dernakevî, dawe tev kir şiva dê min 400 hezar qezenç kir. Mesela Norveca min Danmark. Dê 400 hezar mir ma. Yani va çî ciwek weke usulekî îmece geda dizawicîne. Va qomîne jiyana qomîne va. Ozgê dîn de me, me jiyana qomîne me diber ew ki herekete me dikirî yani. Aynen yani zaten herekete ser sosyolojiya Kurda lêkolîn kirine bi kûranî lêkolîn hatiye kirin lome va jiyane ji me re pêşkêş dikin. Sebebe meseleya me çawa çareser bikin? Pirseke pir xweş e. Her gund Ez ji xwe re dernegeke çêbike derneg. E bên em ê şînî xwe li yanê zengîn ba fiqara ba kî diba ma biba em ê şînî xwe şayiyê xwe di vir de ser vê dernegê yanê diba kî şayiyê xwe daweta xwe her kes ayrı ayrı bike. Tu şena ke bê dawetê falana ma ko we yê fîlana tu wê şena ke. Ema şîn te şewike. Mesela gundî Qodoli em bên e damarê xwe seçmiş ke va Mariana li gundî Qodoli kî dine değişmiş kir ev dikine bibina mesul xwedanê cineze jî ê şînê xwe bikine. Ê ço kine serê merikî mehke sed kronî top kir. Îro li Ewropa em ê vê dikinê. Yan jî ê ê di derekê de perekî xwe top kin mesrefî şîne tev da ev gruba qarşilamiş kin. Wê çaxê nawa barîkî pir mezin, wê çaxê gerek nake. Yanê çareserî gor deme hene. Va kara ez bêm na Mehmet Bozdağ jî li vê derê ye, va kara siyasetmedara ye. Peki yani Mehmet... Te top afta ew ke ez bêm Mila Şimşek ew jî me sêr dikine başxan. Em êdin ew ke bidin wan em vê pirsê ji wan re bişînin. Helbet a her kesekî a me her kesekî gerek em yani ew bikin. Çi bêjim em çareserîkî bibînin ji vê re. Him kultura Eger em vana her du zindî belin em ê pêşiya asimilasyonê bi civakî bigirin. Şexis jî ê paşê vegerin. Mesela niha va siyasî çareseriya siyasî pêş bikeve ev şexisên niha weqa bîstiye kurmancikî me yê xwînê gotiye ez ne kurd im. Û min va qe nebîstiye. Yani tirko jî biparêze reyê xebita MHP jî dê bên kurd im ez kurd im. Kes vê înkar nake wane? Na. Pir kêm, pir pir yani posent posent jî nawe yani belkî ji ser merî merî. Ez kirmanc im yani ez kurd im. Va tiştekî pir muhim e. Eger di nasname de. Wendabûn hebe, xevaşartin hebe, tiştên eksîk hebin, ev tiştekî dîn e, ema kesekî xwe heta îro înkar kirî tune. Erê. Tene xwe çi de xwe bûnê Mila Başxanê Mila Başxan silavê şandine te ez li we sêr dikime we mes dikime. Me gavê din ji deng kir yani sêrkirin bi kurmancî ye ev kê ji gotê sêrê diyorum silav rêz Mila Başxan. Erê sêr dikime. Sêr seyran di gotina seyrana de te gotineke kirmancî ye rast. Yani mesele van du tiştana min pir dixwast ez bînim ser ziman. Van rûtuel mesele gotinen bar e. Gotinen Kurdê me Anatoliya Navîn ye bav û kala. Vana gerek derkevin ser ave. Mesele werîye ez ecer hatûm Norwêce opî min li min pir hez dikir. Dine değişmiş kir rahmetî. Got yarim bîriko ancax were qiraxê xwe. Gotineke pir balkêş bû. Bîrik ancax were qiraxê xwe. Bîrek ancax were qirarê xwe erê. Yani bir su statik seviyesine geçmez. Sa va sawa insana digot. Ez ecer hatim yani tabi ez genç bûm wê çaxê min zû dikan mikan vekir min îmalat mîmalat dikir got ez Erdalî xwe nas dikim eva eve were qiraxê xwe. Rahmetlixî minek pasandina min dide edînkî berdan min rahmetlixî wan digo yani mesela va gotineke bav û kala pir muhîm e. Va gotinen bav û kala nem bîrkirine werin berhevkirin. Gotineke dîn balkêş hebû ez wê jî bêm. Wê sale işte birakî min dikir here Erebistane digot işte baba ez ê veqes para ez ê oko kare bikim ez ê oko kare bikim. Bavî min lêr got yarim ev kura te re narî ûra. Ev kura te re narî ûra. Binire. Gotine bav û kalana ha. Ev kur em cambek ser re dibên kur. Erê. Min 20 sala piştî wê kitabeke Sokrates xwend. Sokrates li wir de duê mesela duê yek duê Sokrat bu şeye gitti, sefere gitti, döndü geldi hiç değişmemiş. Sokratê hmm, kendisini de kendisiyle götürmüş. Yani divê xwe bi xwe jî xerra biriya wê derê. Erê. Ê ama va bavê min digot sata min ra, bavê min va gotina min gotibû. Gotine bav û kalê me ne yani van tiştana tiştan. Yani te te na tişta got me got em ê sohbet bikinî sohbet sohbete vedike pêkan jî ew kê top dike hevokên kelîmeyên ku tu Kurdiya standarta tuneyî ku li Anadolê navîn bi kar tînin em ê berhev dikinî. Dema ke dibên em helbet di vir de pir kesê hene. Destpêkê Birêz Qadir Çelîk bi ew kêva dest pê kirûn. Navnate bîra min. Na ew kê rejiyê ji min re binivîsîne û ji dûva jî dewra me kirin em jî niha wana him berhev dikinî û pêşerojê de jî em ê wana bikinî kitawekê û di malpere de jî bela kinî. Yane kelîmeyek ku li Kurdistanê tune yî ku tenê li Anadolê navîn em bi kar tînin. Erê Gürsel, Gürsel Dayan va tevahev dest pê kirûn û ji dû ve jî me pêkan dewr heyne em ê dest pê dikinî. Helbet ewka me jî mexseda me jî ew e ku ma venda newin yanê yekê jî mana xe çi ne em ê hine wê jî vê re şîrove dikinî. Tiştekî weng em ê tu nivîsinî. Milla Başkan gotiye çi? Kültürümüzün kodları çok derindir. Egemen güçler çok uğraştılar. Her köye çeşitli dönemlerde Türk, Azeri, Tatar gibi aileler gönderdiler. Ama asimile edemediler. Gelenler Kürtleştiler. Tabi Milla Başkan. Erê, wê min got ya du mal li gundî me hene, duwên malê Bekrî Tirk. Merik Tirk bûye. Ama Tirkî nizan. Me gî û gî bûne kirmanc. Em bên mala Bekrî Tirk heye, mala min gavê dîne min pir not girtibûn, min qala nota nendir saeteke em deng dikinî ez em xer dogaşleme ternê. Yani li gundî me jî du mala Tirk hene bûne Kurd. Wang dundê merik hatî. Li gund zewicî işte keçikek danê şivan bîye keçikek danê merik li gund maye. Li wana re gotina mala Bakirî Tirk. Wang li gundî me jî hene ama mesele Mula Başkan eger ev qewxa îro navbarê Kirmanc û Tirka de derneketiya em bên 84a vir de em nediman. Em ê teva bûna. Çimkî derike de pevçûneke çêbû direkt indirekt bandor li ser însana tekûkasa çêdike. Tu bixwaza nexwaza. Yani li dereke meseleke bû tu wê mesele de etkileşim çêdibe. Yani di vir de mesela tu dindirî gence me çûna üniversite li wir ketina nav naqokîke law azgike de faşîst hene. Azgê dîn de çepê Tirko hene grubeke sêyemîn xer dibî yurtsever gençlik. Niha gencê me xel li ku dere şim bikiye Dinrî avê xar dibin yurtsever gençlik Kirmanc e. Gencê me ketiye nav Kirmanc e. Di wir de ronahbîrikiyê gel, di wir de zanabûna xwe pêş ketiye. Di wir de nasnama xwe pêş ketiye wetiye li mal jî xwale kiriye. Spas Erdal em hinekî çend pirsê me hene maga em sohbet dikinî ji Zaxo ew hevalek em ew bikinî bîn ji Zaxo silav û rêz bo bi rêz Erdal gotiye. Navê xwe jî Newsk Kurd Newsk ew kiriye nivîsiye. Niha helbet ew ki mijar pir in sohbetê dewam dike meselê mesele vedike ema em hinekî warinî ser Kurdên li Ewropa dijîn, Kurdên Anatolê navînêk li Ewropa dijîn. Yani wek resmekî ku tu li gundî Qadolê mestikî resmekî wengî li vê derê jî heye. Te got işte viqas malê Qadolê li Norveç hene ê li welatê din jî hene. Ama li vê derê jî pirsgirêkê me hene. Li vê derê jî him mesela nasnameyê heye him mesela civanayen heye. Çir be va mesela çing ware çareserkirin an jî çi lazim e ku bibe ku însanên me zêdetir vegerin ser qodê xe ku em îro behs me heta niha behs kirî. Ew kê kek Hesen jî zehmeta xe bînin ser ew kê Kimlik Orta Anadolu Kürtlerinin kırmızı çizgileridir. Erê, min xwend. Eveke rejî derdixe jor ez dixwînim ez kelekê zêde şena ku bi ber. Ha tamam, tamam hinge tamam hinge ez nexwînim. Erê, na na tu jî dikarî bixwîne. Bîne bîra min. Niha dûnî bû nizam erê ez bawerim siyasetmedere me Danimarkî yên dikevin hilbijartine wana qale dikir. Îbrahîm Benli di wê dere de gotineke xweş kir. Entegrasyon got yanê kopriya navbarê Swêd û Danimarka. Asîmîlasyon kopri tune. Niha nav kultura de kultur çatışması dibe ya kultur bi hev re dikevin nav şerrekî. Kîjan kulturayê bi quwet e, kîjan kulturayê zayîf e, kîjan kultura dikare raba jor, kîjan kultura dikare êdîn bin xwe de biperçiqîne. Va navbara Fransız û Îngilîza de bi salan meşî. Îngilîza xwest zimanê xwe bikin zimanê cîhanê, Fransiya bi kolonyalîzmê xwestin zimanê xwe bikin zimanê cîhanê. Almanya jî va xwest bikin. Îro Tirk dixwazin em bêjin Ereba bi zimanê bi îslamiyete xwestin zimanê xwe kultura xwe li ser hemû Rojhilata Navîn ferz bikin. Va mesela kultur şerî kultur ê heya û heba hertim jî û berdewam bike. Şansê me Kurda çi ye? Dereke em xwe pêva bikin tune. Derek te xwe pêva bike çi ye? Mesela li Norve li Ewropayê yekem car Kurdên me Başûrê Kurdistanê gotin Yay kommer fra Kürdistan. Ben va gotinek aidiyet duygusunun bir yere dayandırılması diwen ya yani az aidê ve oxe ma ser ve oxe jî va mileto heye. Va te ve manê. Niha va niha li Ewrope nav Kurda de pir pêş ketiye. Wexta welat çû mektebe min ji min re got ez xelkê ku dere me? Min got du ê kom fra Kürdistan. Got min Kürdistan erê ki et stad et. Stat. Yani Kurdistan ne dewletek e? Ez bi Norvecî erê min got dewlet ne ama ax e. Kurdistan nave axeke ye, nave ciyekî ye. Eslê me ji wê dere hatiye ama em Kurd in, axa me jî navê xwe Kurdistan e. Îro li Tirkiyê jî serbest e her kes bê ez jî xelkê Kurdistanê me. Em paşê hatina Qonyê min got tabî. Niha di kîmlikê gede de qawos çê nebû. Bavê lê re derew nekirin. Yanî ev çi ye xere me li wî re qala wê kir. Me got tu kurd e, zimanê te kirmancî ye, bavî te kurd e, diya te kurd e. Di vir de nasname de pêş de wexta tu gede re derewa neke, di îçî gede de hundirê gede de valatî çê nabe. Paşê Dewletek tê de yaşamiş we tê de diminî, zimanî wê de bav mecbûr in rind xwe bikin. Eger de bav zimanê wê dewletî xwe nekin, hemû kaxit, îşî xey kaxit o, îşî xey dewlet e, îşî xey çûyîn hatine hemû bi geda bide kirin, gedî dew yeksal xer dûyê dibê tercûman, dikî tercûman. Gedî dew yeksal terî ji xer dibî sosyal e mesela Giştik ne li sosyale ne yan jî mesela em bên dibî dereke ji xer dikî tercüman. Şaş e. Gada ma kes eslan neke nav îşî male. Sawekî gada ma yê şaş nekin şef kî ye? Şef bav e. Bav wexto bi xe xe întegre kir wî miletî him xe bîr neke, him ji xe bawer be li xe fed neke, him jî nasnameyê xe bide gedî xe û nasnameyê dewletê tê de mayî jî xwe bike, bizane. Çima ez vê duyêm? Wexto kurikê min hatin yekî dew yek sal û yekî dew sê sal û yek ji li vê derê hatine. Dibe eyê min şaş be rast be. Ama min ez tiştekî fikrîm. Ev wexto ke ez hatim Qonyê bi dew bavê xwe a ketim nav kultureke eceb. Wê derê min li bav û dayika xwe fedi dikir. Va çû kultur çatışması. Di wê çatışme de ya quwet kîjana xere gede xwe li wê digire. Ê zayîf direve. Ha gede min ê çima ve yaşamış. Min sey gede min ve yaşamış newin. Min got ez ê xwe bi xwe întegre bikim. Ez ê vê welatî him qanûnê vana, him zimanê vana, him vana ji to yaşamişton. Yani vana dew yek ma vana çi dikin? Vana çi zivistanê min rî vanê terna qayahê. Virayê varê zivistanê vira şevreş e. Em bên sê çar saet ro heye tune. Zivistan teva nedû yanê şila, şevreşe ya min got vo cehnime ye ya em hatine cehnime. Cewazgedên tu Kurdistan dirî tava min got ez ê min rî vana qayaxê dikine zivistanê. Min qayax ez çûm ez çel pênc sal û min qayax kir. Niha zivistan e ez bi banda dikişinim zivistan were em herin qayaxê welat ve kêf bikin. Niha vo întegrasyon e. Întegrasyon e çi ye? Klima întegrasyon. Tu ji gor klîmaya wî welatî, vî welatî jiyana xwe nû de tanzîm dikî. Xwe pir muhîm e. Niha gada yên krîmînal bêtirê xwe kontrolê dew û bava li ser gada tune. Eger bav gada teqîb bikin yani bave fiqara sibe heta saat deha ro dikevî em bên Sibe heta deha ro dikevî, saet dew yeka li pîzze qapamiş dikî, ê te gedey ro ketiye gede va heftek carekî hevdi dibînî nabînî. Ê dey jî zimên zêde nizanî gede teqûb nakî, ê gede tev ke digeriye. Hevalê xwe kî ne? Hevalê wî wî diwon ku dere? Gede êvarê zû te mal ne mal. Gede dersê xwe kirine nekirine. Gede teriye sporê, teriye muzîkê noriye. Vê wezxê de edêm kêmasiyê kurdê me Qonye pir in. Çima pir e? Çunkî xal yanê nayê ez zî dikime li vir bimeme. Êdan heyata min li vir e, ez va nagerim. Ez jî, gadê min jî, torinê min jî ê li vir bimînin, xwezek ez heyatê xwe gorê vê derê çêkim, ev fikra hîn jî kurdê me Qonyê de kêm e. Em vê ewke bixwînim, tu ji dixwînî son 30 yılda asimilasyon Orta Anadolu Kürtlerinde oldukça arttı. Çocuklar Kürtçeyi bilmiyorlar. Kürtçeye teşvik nasıl artırılabilir? Erdal Bey cevaplayabilir mi? Tevê. Hacî Çelîk. Ziman gerek pê were hezkirinê. Ziman eger mere tiştekî hez neke zehmet e mere xwe bike. Emo gelek ecer hatîn dine meriyê ancax şîreta bide dayikên hîşte zarokê xwe çe nebûyîn. Zibar ku weke îlmî hemû pedagogên pêşketî et etîpomologî bi îlimekî ecera têkiliya gen û têkiliya kultur gen çawa dikarin xebata gen çawa bandor kultur bandora xwe li ser heye. Eger dayik bizanin ku zarokeke bi zimanê de mezin bibe di jiyanê de hîn zêde serkeftî ye, ev zaroke ev de e zimanê xwe rû gedî xwe bide. Çimkî ziman weke tiştekî yani iletişim aracı diwên ya tirk ne tenê ev e. Ziman weke tu bê helqeke 15,000 sal bi hev re giredayî ye. Yani ziman heste te şîrove dike. Mesele wexta zarokekî de bav xwe hez kir, de bav wî jî wî re kirmancî deng kirin, ev zarokê wî zimanê xwe bike. Zarokê ku ket zikî dayike de bav em bên strana kurdî ma gadayê di zik de ma kilama kurdî guserê de ev gada di zikî de da ve diwîzî. Pir balkêş e. Yani ya dî jî wexta ke li gunda Yunaxê ez bawerim dest pê kirine qursa zimanê kurdî Eke gadexa zimanê kurdî dizanin di jiyanê de serkeftî bin van tiştana bandor li ser hevdi çêdike. Mesele e bên gadî fo falan gada teriye dernegê kirmanco maşallah bûye toxtir. Vo gadî dîn teriye noriye dareke a tadî gada bûye zibidîkî. Mesela di vir de komaleyan me rolê xwe pir mezin e. Gelek hatî nav komela nav cematê kurda eger tev li van tiştê pîs bûyî tev wê çaxe ê bên ha va komela tiştkî rind ne. Wexta gede komale bûn toxtir sawcî awqat ê ki gede xwe naynan di nav komele kirmanca jî bi gede xwe re de derketin ê çi bikin ê bin olo lo lo yorum gede xwe bûn komele kirmanca kirmanc gede xwe Yani di vir de jî rol dikeve dîsa ser me. Erê ew ke rejî rica dikim ew kek hew rexne li ser dayika hew boy kurmanciyê em hînekî wê jî ew bikin helbet ne dîrek ser dayika ye ema tiştekî enteresan e min ji zû da na ev kem vê jî bixwînim min ji zû da li ûna cika din ûna min ji zû da li kurmanciyeka wanî xweş guhdar nekirîbû saeta Erdal abê xweş be silav û hurmet ji Sûrûcê. Zimanê Sûr zimanê Sûrûcê jî me jî yani mîna heve hema hema. Nêzik zimanê me ye. Ya ew ke rejî yeka din bû ew jî bi kurmancî bû. Min xwest pirsa wî hevalê tiştekî din ser kim. Ez vê jî bixwînim, ez vê jî bixwînim bi hev re pirse. Lê mixabin zarokên nifşên nû kurdî nizanin. Ez dayikên nifşên nû rexne dikim ku zimanê dayikê hînî nifşên nû nekirin. Ti vir de ez vê bêm yanê em Em xwe Kurd û yêk pevî şira mijul in, zimanzane û pispor dibêjin ziman li ser piyê dayika, dayika dayik bi zarokên xwe bi kurikên xwe hukirin didin. Li vê dere eger em dîrek dayikan rexne kin, dayikan giyo rexne kin ew tiştekî xelat e. Erê li Anadolê navîn mixabin dibe ku Tesîra asîmîlasyonê hebe û hinek nifşên hene ew jî bi tirkî xeber didin û zarokê xwe jî tirkî pê hukirin didin. Kerem ke tu giyo bi hev re istersen bersiv bide. Erê niha em ê çawa zimên rû zarokê xwe bidin? Du lawik min Firat û Ozgur wetin Norveç, yekî daw yek sal û yek jî daw sê sal û. Kirmancî nadizanin. Yek gotina Kirmancî nadizanin. Niha min got ya Ozgur Ecer hat min got tu dixwazî bibe çi got ez dixwazim bibim restorant xev vekim pîze xev vekim. Demayekî kî çûye îzine hatiye qala pîze kiriye qala restorante kirî wî jî got min jêr got tu çima pîze veke got yaw xalê min te her sal pîzeke qateke daîre dikire ketiye kur. Çi ye? Berjewendî ye. Min got yaw ma toxtir Gelirê xeyîn zêde ye. Tu çima nabî toxtir? Toxtir li vir parekî xweş distînin. Yaw got tu dê kirmancî xwe bike. Ez ê îngilîzî xwe bikim, norvecî xwe bikim. Ez va se zimana xwe bikim û bimam toxtir jî baş tu bûyî. Êca Özgür îngilîzî xwe kir, em bên kirmancî jî xwe kir, norvecî jî xwe kir, bû toxtir jî. Bijî aferin. Şto bû mesela ez bêm min kirmancî lê re digot wana tirkî bersiva min dida. Min kirmancî min qe bersiva wana bi tirkî neda. Ev duê pispor duên uzmanlar duên ya pispor duên çocuklarınıza söylediğiniz her söz onların bilinç altında birer yumurta gibi kuluçkaya yatar. Yanî dibêjî tu ev her çiqas kurdî venegere te jî ev geda wê diwîze, ev di bin heşê wî de cî digirê. Wexta riya xewat ev ê derkeve. Ema sebir ke bila ev riya were. Tu pes neke. Yanî rokê bi kirmancî lêr deng bike, rûyê dîn bi tirkî deng bike, rûyê dîn bi donmerqî lêr deng bike, serî geda tev li hev neke. Ev ê donmerqî li mektebê xwe bike, netirse. Gedeke heta heft zimana zimana xwe dike. Yanî niha îro welatî me çar zimana dizanî. Tirkî hinek dizanî, kirmancî dizanî, norvecî dizanî, îngilîz dizanî, niha îspanyolî xwe dikî li mektebê. Yanî Em bên hînbûn diwên ya kirmancê me xwe jî dibên hukirin. Hukirina geda 60 qatî li mezina zêdetir e. Netirsin ê ho bike. Bes tu pes neke. Eger tu dixwazî tu bixe em diwên ya eger tu dixwazî tişkî rast bike gede xwe rast bike pêş te xwe rast bike. Eger kêmasiyekî di geda de heye pêş te li xwe bindire. Vajî em wan bersiva Erê, erê te got gede rejîme jî tikene ji min re jî tu nivîsîne te gede ya te gotiye gede. Erê. Yani Min got ya ez ê qeyret bikim kirmanciyê me yê xwînê deng bikim. Were da mesela ev ev gova din biborine ez ketim navbera gotina te min bi şekir birî. Yaw kirmanciyê esas tiştî wan tune. Kirmanciyek li gundî xwe deyn dike kirmanciya te ye. Esas yan eger tirkî, farsî, erebî tê de tune we devokê te va li Norvecê pir bala min dikişîne. Li Norvecê her gund devokekî xwe deyn dike, devokî xwe dinivîsîne. Ev ya wî ye. Va va gotinê te berî 35 sala li vê derê em hatnî İşte hîngê me got Kurdên Başûr hîng zêdetir bile Kurdiyê xwe pêş û li li xe xwedî derdiketin. Em bi wan ve rûniştinî hevalekî me ji gund hatû ema yani kurmanciyê gund den dikir. Kurmanciyê den dikir paşek teva kir got ek en rind kurmancî dizane got va va hevale ye got va va lawika ye got. Ji ber ku eynê mîna xe deng dikir. Yani mînak li gund çi kurmanca xwe kirî veng deng dikir. Wana jî fêm dikir yani ew nedikir. Ne digotin te gote çi te me fêm nekir. Mînak te gotî eger tu Kurdiya kurmanciyek li te li gund xwe kirî ku tu deng tu biaxifî an jî tu deng bikî yê were famkirin. Erdal bernamê baş tere Em pirsek heye kurmancî Qonye heyat e. Min Bîrnebûn pir xwend. Hîn jî dixwînim. Pir kêfxweş bûm bi we û sohbeta we. Spas Ahmed abê û Erdal abê. Spas ji te re jî. Mala te ava be. Perxudres nivîsiye navê xe. Em berdewam kin. Eger mesela gede û Li Canbega zêdetir gede bi kar tînin ne? Erê em tên gede. Yanê û navên kuruk, lawik? Na, em dê lawik, lawik çîkî mezin e. Gade min mînakî giştî. Kurmancî kurmancî zimanekî pir balkêş e. Tu qala çi dike navê wê taybet heye. Özel navê xwe tişta hene. Sayê wê ez wexta min dikim mesela tiştî me nêr tu bi gotineke de herfeke davê paşiye evî nêre me ye tu fêm dike kirmanciyê de. Êma gada em duyên lo keçik çend mesela duyê di sohbetê de ev şinê xwe digere mesela duyê çend gade te hene tu dê pênc gade me hene dê lo keçik bak di vir de pirs di sohbetê de pirs eynî ye ema peyvik hat gerine loke keçik in. Erê lawke keçik in erê. Erê. Gada kaçik lok giştik ama lok kaçikin di wir de tiştik din derdikeviye. Ev peyva di wir de tekaran ne. Erdal tu jî işte çend salin li Ewropayî Kurdên Anatolî navîn li Ewropa jî hêjmareke bi berçav heye. Kî dibêje 400 hezar, kî dibêje 700 hezar Kurdên Anatolî navîn hene. İşte em her kesek ji gundî xwe de em dizanî yani gundî me çiqas kesî li Ewropayê. Eger tu weng hesab kî hêjmareka sayêka berbiçavê li Ewropa dijîn. Yani rêxistinek jî lazim e. İşte pekan jî piştî 15 sala berî 15 sala bevê şekle yani hat got va ihtiyaceke û xeb rêxistin kirin û bûn platformekî niha jî xizmetê didin. Îro jî em ê piteva tu wir da bername çêdikin û tu wir da sohbetê dikin. Bi dîtina te rêxistina Kurdên Anatolî navîn gerek çawa bibe û va rêxistinêk heyî tu çawa dibînî li welat jî ihtiyacek heye yani erê partiyê hene feqet xêrî ji partiyo jî hinek yani partî çi nakin karê ku em dikin bikin yan jî ew ku xet tune ye ji ber ku ew siyaseteke din dimeşînin li wir jî ihtiyacek heye. Tu vana giştika çing dibînî û tu çi pêşniyar dikî an jî dîtine te çi ne ser vê? Niha ev serdema îlim û teknolojî firsendeke pir mezin da Kurdan. Sinir rakirin, sinir nema. Mesela bare tu here derike xwezek sinir hebe na îro di vir de te govê dine ku yekî zax û min re silav şandiye wane sinir tune yani niha ev jî kirmancî ez jî kirmancî me ama sinir di wir te rabiye di înternete de em maleke de em bi hev re deng dikine. Sinir çi bûn? Mexseda sinira tekiliya navbarê ê wê dere û vê dere qut bike. Ne, niha teknolojî wexta derket ev sinir jî demekî di wir te de nemane. Em li vir hev re deyn dikine. Va tiştekî pir muhîm e. Dijital, teknîka dijital tiştekî yani îmkanekî pir mezin e. Divê te ji bo çi kar haniye te te sayê wê tu çi digerê te li vir de bibîne. Tu çi digerê yani tu baş îlim bigere li vê dere heye tu serseritiye bigere li vê dere heye. Di internet de, ortamê internet de. Wexta ke tu tiştî rind çê bike Gandhi divê tu tiştî rind çê bike poş xwe nandire mîletê du te were. Eger tu tiştekî rost dibînî wê rostiyê şoş mawa. Wê rostiyê de here mîletê poş xwe mandire te bindire poşta milyonê te ne. Niha komalabûn jiyana komîn ma gişt gora lazim e. Ji to lazim e ma govê dîne got çi destpêkê de min got pismamê min digot yarim marî para sayê şînikî şayiyekê hene. Wane em ê şînî şayiyê xwe bi kê re bikin em ê bi Norvejiyê re şînê xwe bikin em şe nakin. Şînek me bû mecbûrî yekî kirmanc ve ez ê cinezê xwe rakim. Ez ê şînê xwe bi wî re bikim. Ê were êlê min rûne êşê min danişine. Yan jî ez dawetê xwe bikim ez ê qertê Norvejiyê re bişînim ê werin mîna kirmanca bû nawe. Tu bixwaza naxwaza nawe. Eger em dixwazin şînê şayiyê xwe bi hev re bikin, xwezek em xwe tanzîm bikin li her derekê. Yane tanzîmên serbixwe, tanzîmên mesela erê paşê bi hev bibînin, paşê hevdi bigen hevdi, nav hevdi re sohbet bikin. Mesela ma şaştiyên wisa nebin. Yane îhtiyacê Danimarkayê û îhtiyacê Norvecê ayrî ne. Mîletê wê derê îhtiyacê xwe çi ye xerê mîletê wê derê bizane. Mîletê wê derê kom ser hev bibe, çi wana re lazim e çi bikin çi nakin ev ê bi xwe nav hev de sohbetê xwe bikin çareseriyê xwe bikin. Ê Norvecê jî wan kin. Niha mîletê aslinde hazir e. Mîletê hazir e ama min got ya ma em 50 sal in qewxekê dikin em hene tune ne. Hindikê kes li vê qewxê ditirsine. Ez herim moreya Okobên ez werim vireya Okobên. Niha va qewxa wexto dostî wana jî di jor de qewil kirin. Wê çaxê kirmancê hîn nêzik ev bin. Taybet kurmancê me ku Anatoliya Navîn he ê hîn zêde warin ba hev di. Seyê wê gor rewşa teze, gor rewşa ecel xwezek em xwe hazir bikin. Em noxto de dest pê bikin xwe tanzîm bikin. Eger me xwe tanzîm kir keçik lawikê me hevdu nas bikin ê bi hev re bizewicin. No lokî te keçikê te em bên vana hevdu nas nekirin ê herin mektebê yekî em bên ne ku ez biçûk dûynime ê yekî Afrîka li re hez bike çû zewcî te bê çi yanê normal a te bê ema tu bi komela yan jî yekî Norvecî re ye bizewce duwayê jî vana hene jî çima çimkî gede hevdu nas nakirin hevdu nawînine teqe ca kilama me bind re keke Ehmed. Kîştik ser mat mato kaçkê mate kaçkê ope kaçkê xolena. Çima? Xêj kaç xêj lokî ope kas nadiye fiqare. Yani di di oreke de maya wê av diye wî jî av diye yani. Ê na çav çi bîne dilixe têkeva wê. Mesele komalabûn, meseleyeke mesela naxka ez ê du xorte me hene bizewcine, edêm ya ma kultura ma wa. Yani ma kultura ma wa ma gada pêrşan nabin. Bûke ke tirk kat sulalê ma si salî bi me re nazaliqe. Yani sawa wê komalbûn ne tene tiştekî siyasî ye. Tiştekî îhtiyaca me giştiko ye. Hewcedariyek e. Erê. Erê vê ewkê gavê din ê ferqî nebîne erê spas. Ez ji Amede me û ez ji Amede me û ez bejna xwe ji Kurdên Anasî û Navîn re ditewînim. Kurdiya we ji Kurdiya me çêtir e dibêje. Spas Ferqînê. Erê rast e ji bo Evîs û axaftina zimanê xwe me sinif derbas nekir. Lê em ê kurdê qet xêr nadin xêr nadin heta kîngê li serî hevdu xinî. Ji bo muşkile gerek em nêrînên xwe bigorin em di yekalî de binêrin dibêje. Spas Kaya Nilüfer. Ew jî ew ke müdayîmeke me ye daîmî û me temaşe dike. Xwe jî li Danîmarka time em silav rêzê xwe jê dişînîn. Ew çi bû şûr xençerek hew rejî pirs şûr û şam xençer mam jin û dutmam yani te gavî digot. Erê. Erê em Erdal sohbet baş te re me got em ê saetekê berdewam bikin em berî berve saet nîvekê terin em hêdî hêdî bi dawê bînin ema tiştê ku te negotî ku tu dixwazî bêyî em bên ya Hevalê me yê hêja Mehmet Bozdax Silav rêz Birêz Mehmet Demokratik toplumu tarif ediyor Erdal Kimliklerin ihtiyacına göre kendimizi zenginleştiriyoruz. Spas hevalê Mehmet. Erê. Niha mesela Mehmet Başkan mirovekî xwedine kede emeg e. Ez silav dikim. Mesela du tişt pir muhim in. Yek, dawete me, ez vira kirmancê me yani Anatoliya Navîn tev de dibêjim. Ev ke hûn senetçiyeke dînin daweta xwe, ma dawetê we tamamen bi kirmancî reva bibe. İşte gelin geliyor. Ya va çi ye yani? Gelin geliyor çi ye yani? Bûkî zava ve tena yani wexta te got bûkî zava ve tena millet fêm nake yani. Yan jî bir de kol bastı çalalım. Türk misafirlerimiz var. Türk misafirimiz varsa ma govenda bike yani. Mesele avek mesela ez çûm dawet Reji, reji de pasta kesilecek. Erê. No mesele ez ve ez sala çîne hatim Danmark daweta lokî metê min hebû. Ergin Xalikan av daweta reva bir ya û gotinek tirkî nekir merek. Daweteke weng çê kir. Yani te dizanî ki ev daweta daweta Qodolî ye. Hem kirmancî azgê me bû, hem sedî sed kirmancî bû, hem jî me kêf kir, me zanî ki em hatina daweteke kirmanc a. Vana tişten hafizaya civakî zindî digire. Bang sanatçiyên tirkî deng dikin mekin. Sanatçi neynika mîllet in. Rejîma wewka dost ez wê bixwînim ha spas. Tê berdewam kî dibê programên we kîngê hene yanî gubê kîngê hene ji kerema xwe malumatê bidin em dixwazin teqîb bikin. Bi tesadufî li vê kanalê rast hatim. Pir şa bûm careke din mala we ava be ve sohbeta sohbeta we şên be ve şênayî anî mala me bername me roka pêrşembe jî heye. Hevalê rejî yê ewkê bînin ewkê paşê ser ekranê ez ê li vir jî nîşan bidim dema ku me hîn bername neqedandiye roka pêrşembe jî hevalê me din yê bernamekê çekin. Mala we ve spas dikin em kêfxweş bûn ku ji va mesaja we. Berdewam ke Erdal. Divê silav êvar baş ji gundê xelkê xelkê Omeran xelkê Omeran ha sada xerê silav rêz. Niha dawet pir muhim in. Govand govanda me tişteke tişteke me heta îro wanîn hene. Van tiştana dejenere nekin yani ser vana melizin. Muzîkê me de arabesk tune. Mesela sanatçiyên herêmî yên kilame me bare duên bi avakî arabesk diwên. Hindik gîştik ne hindik vedikin. Qurbanê wan me pê melizin. Ozan Miço heye. Miço diwên Miço malê lawika. Erê te dida ku ser kilamê yaw tu tu terre vê çaxe. Tu vê yaşa yani li wana bindirin. Avayî wana bindirin. Gencen ecer kilama çê dikin. Van tiştane tişten mühim in. Him di hesten me de duygularda bir oynama him jî di yê de ser melîzin. Ya dî jî mesela bûk û zava ve wexta dans bikin muzîkê tirkî vedikin. Ya weqas strana me danse hene yani hene îro tune û nawa em ê bên tamam tirkî veke. Ez ne ku ez ê dijî tirkî me. Ev jî zimaneke ma ev jî yê xwe pêş bixin. Yani em kirmancin em ê daweta xwe bi kultur, urf û adetê xwe bikin. Ek îmkana xwe heyîn ma qeyret bikin xeftana li xwe kin. Xeftana me ê Kurdistane cil bergê Kurdistane ne. Xeftana me bare kal û pîrê me li xwe dikirin. Mesela ma qalê Şex Meren her maleke me bare diyarî me de hebû ez gede û tê bîrê min. Resim kî Şex Meren li wê derê hebû. Ev Şex Merana çima li wê derê bû? Manê xwe çû? Mesela ez mezin bûm min lêkolîn kir ev Şex Meren baba çima li wir darxistibû ya ev çi bû? Di kultura Êzidîya de her bûkeke dike bibe bûk di sandiqa cêzê wê de ev heye. Şaxmeran heye erê. Niha yani vana te bi dîrokê mesela toplumsal hafıza tişten tu kewn bîr neke tu dike vana gede xwe re bê. Vana ê zimên bidin hezkirine tabi te got xilas bike weqas tişt heye kî mare qole bikî sohbeta te jî pir şên bû pir xweş bû hevala jî. Mala te ava te şên kir. Kir ez yê ji bêm kirmancî me qoniye hevalekî îbo heye li Danmark dimînî. Ser TikTok ez car car weşana dikim duê Kurdê qoniye mîna hingiv in hingiv bin nakeviyê mîna zer in zer xirana we. Xirana we ha bijî. Erê spas mala wê ava. Ew kek hebû eger rejî cika din bîne 29 deqe yanê saetek nîv me dewam kir. Ew evkê paşi rejî rica dikim min jî bînî ser ekranê. Saeta we xweş, sohbeta we gelek xweş xweş e û bijîn, tu jî bijî Rêzan Botanî. Saet nîvekê ku em bername çêdikin, em dixwazin bi dawî bînin. Bername pir xweş bû û sohbet jî him xweş bû him jî mîvanê me geş kir, mala wî ava be. Em dixwazin gotinên tê dawî em ew bikin ji dû ve em Erê vaya ne rejî ya ku rokê pêrşembe were ew kirin vê ne ya ku rokê pêrşembe Va teva bû. Va teva bû ê din ji kerema xwe vê dîne erê. Tu hetîn ewk bike ez ê hingê te re bêm rejî. Niha ma Erdal gotinên xwe dawî bî kem bi dawî bînin. Niha pirsa ma kes mesela bavî min Li xalib kirmanciyê belkîm jî nedikir xwedî. Kirmanc bû, tu tirkî jî nedizanî ema neketibû nav ve pevçûne. Van meselê kurda hûn bixwazin nexwazin gade we, torne we ye ron van tiştana re rûşmiş bûn. Heta ki îro firsend heye em çareseriyekê bînin, va çareserî jî di destê me de giştek li kelaka hevdu bisekinin. Bo aidiyet duygusu diwên ya ben kim va hesteke pir kûr e. Hûn bixwazin nexwazin va pirsa 100 salî şiva jî derkeve ber nêviyê we. Ez kî me? Ez çi me? Ez li ku hatim me? Sayê wê li kelaka hevdu bisekinin em kurd in. Em li Kurdistana hatine dewleta me tune ema axa me navê xwe Kurdistan e. Va tiştekî coğrafîk e di arşîva Osmaniya de va navê va Osmaniya va nava lê kirine tê de heye. Şinêke Kurd yaşamış do navê xwe Kurdistan e ema em Kurd e Anatoliya navîn in. Gundê me li wir hene, me tarla çandine, me li wê dere kok kokê xwe berdaye erdê. Hezar Kurdistan jî şeba em li wir dernakevin, bîr mekin. Em gundê xwe nadin kesî. Ew ew bam divê selam Erdal ben Kurdo tu Kurdo nas dikî? Erê ser çavê min. Kurdo ji ji gundî me. Gelek hevala ne ez nas dikim îşev em tene neliştin. Erê gî hatin mala wan ava be. Erê. Spas ew nexwend qusurê min mes nekin. Te paşê bixwîn te paşê bername mes kî bixwînî. Erê. Erê. Eger tiştekî din tu lê zêde bikî tune xerse ez bi dawî bikim. Berî ku em bi dawî bikin eger ku we hazir kiriye em wê afîşî rokê pêrşembe bernameyê ku were çêkirin ez tem hûn bidin kelekekî a baş be rejî. Nizam we amade kir nekir. Heta rejiya xilas kiriye ez hema bêm xotire we heta niha we guh da ser me. Ez spas dikim mala we awa bime xêr û xweşiyê. Şev baş. Xotire we. Baş bisekine ke jî xatirî xwe jî bistînim. Belê em gehiştin dawiyê bernameyeke din, em gehiştin paşiyê programeke din, em hinekî Kurdî Anatolê navîn bên. Mistefa Seçilmiş mala wî ava be ji me re pir mesaj şandin, birêz Hecî Mehmet Bozdag sohbeta we xweş bû dibêje Anadolê navîn parçeye parçeye şeşa ye dibêje birêz Mehmet Bozdag. Mala we ava be şev û sohbeta we pir xweş bû. Erê bername me gotibû saetek lê me saet nîvek dirêj kir ji ber ku sohbet xweş bû mîvanê me jî sohbet geş kir mala wî ava be heta ka bernameka din bimînin di xêr û xweşiyê de bernama din rokê pêrşembe ez bêjim rejî bîne ser ekranê ên niha bîne ser ekranê ez ê hûn jî bibînin Rokê pêrşembe benda bernamê me bin, bernama me bi Şivan Erdal re û Gendibxe hunermendekî ji. Kurdên Şêxbizin e. Rojê Pêrşembe hevalên me Çîdem û Zahîre yê bername bi rê ve bibin. Ez dibêjim bernameka pir ve ewn ve dawet dikim ku werin seyr kin, meze kin û guhdar kin. Kerem ke Erdal. Ez tiştekî tabi konu Qadoğlu, gunde Qadoğlu ev kilameke heye divê li gulê gulê gul heyatê ev kilama Qadoğlu ye. Ez nabêm belkî tu ji me re bêyî jî ev kekî Ez gîştike nizanim ama kilama ko ye dê. Zanî. Erê dê me go gulê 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 gul heyatê kilam weng terre ev va kilama Qodoliya Yusuf Yılan li ser gulê Yehma dên çekiriye pir kes dê va kilama qişle evano qusre mendir va kilama Qodoliye. Na yani li ser hingê heşemê mekin ema çerokeke vê jî heye yani ne? Arê le merik dilê xwe ketiye keçikê ser yanê xavdê bîre întihar kiriye. Em vê jî Tamam em em bername niha bi dawî bînin. Şeva we xweş be. Şeva we xweş be û bîr mekin rokê pêrşembe bername bi Şivan Erdal re heye Kurdê kîmeyî Şixbizîn hunermend e. Heta pêrşembe biminin di xêr û xweşiyê de û êvara we xweş be.